Dem baş temaşevan hêja. Ji destpêka jiyanê heta niha bi hezara sal in her civak li gor çand û jiyana xwe her rojan wek cejn diyar kirine û bi taybet wan rojan pîroz dikin. Ji bo van rojan taybet civak an derdikevin kolanan an jî li malên xwe bi taybetî van rojan pêşwazî dikin. Ji bo Kurdan yek ji van rojên taybet ku wekî cejn tê pîrozkirin Newroz e. Kurd Newrozê li gund, navçe, kolan li ku derê dibin li wir agir vêdixin û bi girseyî pîroz dikin. Di salên dawî de Newroz piştî ku li gund û navçeya tê pîrozkirin gel li navendên wek Amed, Êlih, Wan, Îstanbul, Mêrdîn, Riha, Ekrê, Qandîl, Silêmanî, Hewreman û gelek navendên din bi cil û bergên xwe yên neteweyî kom dibin û Newrozê bi coşekî mezin pîroz dikin. Di salên dawî de ji ber qeyrana aboriya li Tirkiyeyê bihayên her tiştî guheriye. Me jî xwest bernameyek li ser bihayên kincan amade bikin. Li ser mijarê em li Amedê daketin kolanan da ku em fêr bibin ka bihayên cil û bergên netewî bi çi qasî ye û gel dikare bisîne an na. Ji dikana pêşiya heta dawî ku me kincan pirsî de tim heman gotin hatin gotin. Qumaşê ku ji welatên wekî Hindistan, Pakistan, Îran û Dubayê tên de ji sala borî heta niha herî kêm di navbera 100% û 300% biha çêbûye. Yanî îsal çunke gel nikare bistîne qumaş. Ev du sal e ji xwe ji ber vê pandemiyê bela ku sixintî hebûn yanî her kes erê diçû Newrozê 8 Edarê ama zêde zêde ne coşê salê berê bûn. Hinkî wê ewkê hebû girtîbûnê hebû ji bo nexweşînê miletê xwe diparast. Ama îsal ji ber ku vê krîza ku di Tirkiyê de çêbûye qumaşê me 200% bihayê wan giran bûye, malzemeyê me bihayê wan giran bûne. Em hêdinê nikarin ta û derzî bistînin. Ji xwe fatureyê elektrîkê me qat qat zêde tê. Ji ber wî zehmetî pir zêde ye û şoxla me û xebata me ji ber vê zemê ji ber vê ewa Tirkiye gelek ketiye. Em karin bêjin her tişt 300% jî zêde bûye. Hinek yane 500% jî zêde bûye. Çünkü me qumaş disanê metra wî 15 milyon, anka metra wî bûye 40 milyon. Di cihê wî de, fabrikayê de 40 milyon. Zêdetir mesela datin firotanê ê yüresel. Zêde datin firotan. Ew ana ku ew daha zêde buha bûne. Ji bona van cilê dinê mesela pantor, etek, gömlek, çeket ewan jî qumaşê wan jî daha pir zêde bûye. Yani kîja pir tê firotanê pir tê hatin dirûtinê berê ana fiyatê wan daha pir zêde bûne. Xebtana çêdikin, aliyê bölgede, kültüra bölgede çêdikin. Yani aliyê bihabûnê de zehf buha ye. Quweta gel tune ye. Giranî tê ser de. Em jî em nizanin çawa bikin yani vê bihabûnê de. Rastî malê me jî hemû malê derve ye. Aliyê Hindistan, Pakistan ji wan dera tê. Ser dolara ye, ser döviz e. Giranî zehf zêde ye. Çawa ji vî karî derkevin em jî nizanin. Em dixwazin yanî êgo vî karî tînin yani vî malî ji derve tînin alîkarî bi fiyetê wan hinkî daxînin. Hem ji gel re yani em ji bo gel heta ji destê me tê em îmalat çêdikin, em jê kêm dikin, em çî dikin ji ber ku hani gel karibê bistînê ew jî heya cîkî ye. Yani em çiqa jê ji qumaş kêm bikin jî em çiqa çik jî bikin çareseriya viya nîne. Yani mecburî çareserîkê devlet bibîne ev ne destê me de ye. Ev tiştê yanê ne destê me de ye. Çünkü ji ber destê hikûmet e yani ji ber destê devlet e. 50% hin dike. Em karin viya bêjin. Çünkü qumaşê me ev 5 meh e piyasa ku Tirkiye da vê krîza ku Tirkiye da ye gelek gelek qumaş zêde bûne. Evana jî çûn îthalin qumaş tev ji derva têne ji ber wî bihayê wan pir giran bûne. Cilê me sal û pêrar daha normal bû fiyeta wan. Ji bo ku xelkê me gelê me bên li xwe kin herin Newrozê ji xwe re li xwe kin diye fiyeta wan uygun bûn. Îsal pir zêde bû yek nikare bisîne. Sê qat fiyeta wan zêde bû. Sala par em taxima wan me didan 150 200 ana 400 500 me xilas nake. Ê millet jî nikare feqîr e nikare bisîne. Yani işê wan jî pir zehmet bûye, işê me jî zor bûye. Dirûnkara da zanîn ku ji derzê heta tayê ku pê dirûn çêdibe her tişt biha bûye û êdî ne ew dikarin kar bikin ne jî kes dikare were cila bide dirûtin. Heyana niha mileta me dihate ji bo hem heştê edarê didirût hem ji bo Newrozê didirût. Gava cilê xwe yê heştê edarê digirte siparîşa xwe ji bo Newrozê jî dida. Ama niha ne wisa ne. Yekê ji bo heştê edarê bigire ji bo Newrozê dibê ez ê viya ji li xwe kim. Çimkî bihayê wan gelek giran bûne. Yanî zehmet e wî hawê de miletê mesela dixwazin cil çêkin li xwe kin ji bo heştê edarê ji bo Newrozê dixwastin cil çêkin ê tênê em gava bihayê wî em dibêjin fiyatê wî em dibêjin çê nakin. Yanî ew jî ji bo me xemgînî yanî. Em ta distendin bi 5 milyon 6 milyon ana tabiyê 15 milyon. Derzî em distendin bi 2 milyon 3 milyon ana biye 13 14 milyon. Yani tu li vê ewkê mêze bikî her tişt buha biye. Yani tiştekî ne standine ji ber wî zî îş zî nemaye ekî em bişixulin. Yani müşterî zî nayê. Yani berê temêze dikirin di ewka Newrozê de beriya Newrozê de mekî beriya Newrozê de yani me nikaribû serê xwe bixurandana li ber şixul pir bûn anka em tev rûniştîne ji ber buhabûniyê. Yani tiştekî kî mişterî were bide dirûtinê tune endina nemaye. Yani berê de 2015 berî 2014 de 13 de en az 30-40 hezar şar û şapik me difirot. Yani aliyê xeftana jî de kum mêzevkê 50 hezar me difirot. Ê geda car de wisa îro tu mêzekê yani ama bê sed perçe nayê firota. Çünkü ser quwet e. Yani birîka gel balayê. Di nav van bihayan de me berê xwe da dikanekî ku kincên wek alternatîvê kincê gelerî tên firotin. Li wir jî dikandar ji me re got ku ji ber bihayên qumaşan êdî kinc nayê firotin. Sal pêşiya Newrozê hat lê wek berê millet pir xwe nade ser cila cilê gelerî. Rastî bihabûn jî divê ewka da pir zêde ewke. Millet gelek ji derve ana da hat Amedê ama wek berê alışveriş tene. Îsal piranî teyrê tawus ev cil me dan çêkirin ev ya parê daha erzan e wek cilê geleriyê dinê. Parê em ser viya diçin û şalên Amedê hene niha da em li ser van tişta dixebitin. Yani ew model model parê yani heye ji 400 dest pê dike heya 3 milyarê derbas dibe cilê gelerî semedî ku millet ewqa pere nikare ew bike û krîz heye ji ber wî parê daha tiştê erzan. Ev qumaşên berê divên pazen bi pemû û teyrên tawus ku li ser ew sê çar sal e ev parî daha bû moda û parî jî erzan e. Ji ber wê yekê îsal me cilê gelerî neda çêkirin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Bi hêviya rojên azad Newroza we pîroz be.